Taviyên evrên namûsê ket bajarê Mêrdînê. Silav li ser berxwedana Cizîr û Nisêbînê. Evan her du bajaran gava rabûn ser piyan, Silopî û şarên din rabûn xwedan milê wan. Tu her bijî aferîn berxwedana Cizîrê. Navê serhildana we ti car naçe ji bîrê. Yek ji helbestên ku bi destpêka şorişa kurdî li Bakurê Kurdistanê di aliyê gelek dengbêja ve hat strandin. Lê heya niha kesê pirs nekir ev helbest di aliyê kê de hatiye nivîsandin. Reşîd Yilmaz ku tê naskirin bi Gernas Koçer, ji Federasyona Eşîra Koçerên Du Dêran Şemsikî ye. Bihara sala 1968 an Êla Koçeran dema ber bi Zozanê Şax û Miksê ve diçe, Gernas Koçer li herêma Berwarî Xesxêrê li gundê Hêşetê hatiye dinyayê. Malbata wî li sala 1973 an dev ji koçeriyê berdide û li bajarê Elihê bicih dibin. Digel dibistana bi zimanê tirkî li ser daxwaziya bavê xwe li medreseyên Kurdistanê bi kurdî û erebî jî dest bi xwendin û perwerdehiyê dike. Heta asta bilind bi piranî di beşa ol, felsefe, dîrok û wêjeyê de li cem alimên bohtî yên paye bilind perwerdeyê dibîne. Di 18 saliya wî de hestên wêjevaniyê lê diyar dibin û dest bi nivîsê dike. Bi destpêka tevgera netewî re weke her welatperwer û dildarên azadiyê ew jî li gorî hêza xwe di nava tevgera pêlên têkoşînê de cihê xwe digire. Sala 1992 an de tê binçavkirin îşkenceyekê pir giran lê tê kirin. Demekê li zîndana Amedê dimîne. Di wan salên dijwar de Gernas Koçer û malbata xwe jî weke gelek malbatên kurdperwer di rêya têkoşînê de berdelên giran didin. Lê bi dayîna wan berdelan ti carî poşman nebûye û herdem serbilind û serfiraz e. Piştî ku ji zîndanê derdikeve di demekê kurt de dîsan fermana girtina wî derdikeve. Li aliyekî dewleta Tirk lê digere, li aliyekî jî dibe hedefa Hizbil Kontra. Piştî gelek dem û dewrana sala 2007 an derbasî Swîsre dibe û bi malbata xwe ve li wir bi cih dibin. Gernas Koçer digel zimanê Kurdî û Tirkî bi zimanê Erebî, Rûsî, Îngilîsî û Elmanî jî diaxive. Heta niha ji bilî gotar û nivîsan çar berhemên wî yên wîjeyî yên bi navê Destana Şerê Kund û Qîjakan, Destana Kawayê Hesinkar, Dîwana Zarok û Ciwanan bi navê Kulîlk û Serhatiyek li gundê Midihê hatine çapkirin. Her wiha çend berhem û destanên wî yên din jî berçapê ne. Di aliyekî din de gelek hunermendên Kurd helbestên wî bi awazên xwe strandine. Êdî dema wê yekê hatiye hêzên mezin ku li pişt hunermenda disekirin yek bi yek bihên nasandin ji bo nifşê nû. Gernas Koçer yek ji wan kesan e, hem helbestvan, hem nivîskar, hem lêkoler li ser çand û hunera Kurdî ye. Ji bo wê yekê heyanî ku nivîskar û hunermend û dengbêjên me li jiyanê mabin, Tişta ku dikeve ser milê me, em wana bi hurmetî bi bîr bînin, bi rêzgirtinekî mezin bidin nasandin ji bo nifşê nû. Dema ku diçin axiretê bi dilekî rehet serê xwe danên û çavê wan li pişt wan nemîne.